Ger hûn bibînin narê eşq tenê li bom zarî dikin, her kes bizanêt halê eşq bi hîlê dijwarî dikin. Bi halê eşq bexîl bûbûm, her dem di dem zelîl dibûm, bê reh û bê delîl dibûm, her kes bi xemxwarî dikin. Hûn bar mekin xemên di zor, li hesreta vardên di sor, çavê di reş, bisk têne dor, eniya bi nûr tarî dikin. Eniya bi nûr zilf têne ser, rengîn dibin şems û qemer, reşmar ji perdanê neder, li erera yarî dikin. Hoş û erera şimşa diket, teşmîn reva sebir û xîret, qah û medet, ah û medet, çeşman çi xubarî dikin. Çavê li rojê bîne kom, came mey anî ji bom, emir kir lazim vexom, mestî ji min jarî dikin. Mest û şerab qendawê. Esîr û bendêt vê şevê. Ger wesfê yarê ez bibêm, hûn terkî hişyarî dikin. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û şikr û pesindan bi kamiltî ji Rebbê alemê re be. Selat û silav li ser mezinê me Muhammed Mustafa be. Temaşevanên ezîz dema we bi xêr dîsa di bernama sernamê em pêşberî we ne. Em dixwazin destger û geşta xwe bikin li ser erda cîhan û Kurdistan. Me hefta borî dest serdemek weşanek nû kir. Vê heftê wek hefta borî em ê li ser jîn û jiyana Şêx Eliyê Herîrî biaxivin. Em ê wê mijarê bidomînin înşallah. Me li ser dema ku hatiye dinyayê ji dayikbûna wî na dema mîrîtiya ê Kurdan em axivî bûn. Hefta borî jî mêvanê me dîsa Xalê Behiştî û lêkolîner nivîskar mamoste Ehmed Aktaş bû. Îro dîsa Xweda kir nesîb em neşkenandin bûn mêvanê me. Xalê Beştî hûn bi xêrê hatin ser çava hatine. Xweda ji we razî be. Mamoste Ehmed Aktaş hûn bi xêrê hatin ser çava hatine. Sağ ol mamoste. Belê em dixwazin dest mijara xwe dîsa bikin. Bi rastî ji ber ku dema me zêde tune kurt e. Em hema em dest bikin. Me Serdema ku tê de Şêx Eliyê Herîrî jiyaye, cudatiya wî û bav Tahirê Hemedanî em li ser axivîn, ji dayikbûna wî jî me dest pê kir. Mamoste konsolosên Kurdistanê ji ber çi em dibên konsolosên Kurdistanê armanca wan çi bûn? Bi rastî malûmatê destê me de goteyî li ser Şêx Eliyê Herîrî zêde ê godanime. Ew malûmat zêde destê van konsolosên Kurdistanê de hene wek Alexander Jaba. Kerem bikin dest pê bikin. Yani weke ku me hefta borî jî qal kir em li ser Şêx Elî Herî rawestiya bûn û me gotibûn di derbarê Şêx Elî Herî de yani xebatên herî berfireh û nivîskî ji aliyê Alexander Jaba hatiye tomarkirin hatiye qeydkirin. Belê Alexander Jaba kî ye? Alexander Jaba konsolosê Erzurumê yê Rûs e. Belê, em karin bêjin ku konsolosê Rûsî ê Erzurumê Alexander Jaba ne tenê li ser Şêx Elî Herrî xebat meşandiye, agahî berev kiriye. Li seranser li ser axa Kurdistanê, li ser xaka Kurdistanê bi tevahî xebat meşandiye. Yanî vî xebatî wî de yanî helbest, helbestvan, kevneşopî, çand, huner bi tevahî Kurd kîn in. Yani dixwaz xwest dixwazin ku civaka Kurda hîn nêztir nas bike. Peki ji ber çi dixwaze nas bike? Dixwaze ku nas bike gorî wê teşhîsê tedawiyekê lê dîne. Ama mixabin yani ev tedawî ne ji bo tedawiyek ber bi çêbûnê ye, ber bi xerakirinê ye. Yani wê piranî jî ji ber li ser axa Kurdistanê, li ser xaka Kurdistanê civaka Kurdan hîn nêztir bê naskirin û polîtîkayên xwe yên ê gemar li ser gelên Kurdan bimeşînin. Yani bi wê armancê li ser axa Kurdistanê lêkolîn kirinin, agahî berhev kirinin û tev xwe birinin welatên xwe û li ser xebitînin û li ser bi gorî wê polîtîkan polîtîkayên gemar pêk anînin û ser axa Kurdistanê de meşandiye. Bi rastî wexta ku mirov lê nere îro û doh zêde ji hev ne cuda ye. Yanî çawa îro ku Kurd kurmanc di hedefa emperyalîsta de de ne û dixwazin ser kurmanca li ser Kurda Tiştê ku dixwazin ser wana pêk bînin, bînin cî, wana ji xwe re bikin leşker û pêşiya xwe wan bimeşînin. Demekî di paş de, di tarîxê dîrokê de ev yanî bingeh çêkirine û yanî ji yanî ji dûranî û ji kûranî û ji nêzîkayî ji her alî ve Kurd û Kurmanc yanî berfireh nas kirine. Îro jî li gor wan hewesatê xwe Dixwazim wana bidim pêş. Ne were? Yanî dema em li dîrokê nerin ne tenê Alexandre Jaba wek garzoniyê Îtalî ew jî xwe konsolos bû wî jî li ser li axa Kurdistanê konsolosî kiriye ama ji xeynî konsolosî gelek tiştên din kiriye. Belê. Ha, yanî îro jî em karin vê hevdemî wî, çaxdaşî wî îro wek konsolosê Amerîkayê Edenê em karin vê Espinoza em karin bînin ziman. Ew jî hevdemî wî, çaxdaşî wî ye. Yani çawa ku li rêxistin û saziyên malûm li ser axa Kurdistanê bi wan re hevkariyê dikin, li paş deriyan hevdîtina pêk tînin û piştî wên dulên de li Kurdistan li ser axa Kurdistanê bûyerên xerab pêk tên. Yanî li hemberî yanî mirova yar belkî tê xuyakirin ji hin kare belê belkî marin neyarin wana ne werê. Belê. Yanî çawa em karin mînakekê bidin çawa bijîşkek, doktorek Yani pêşî çav dike pêşî pêwîst e teşxîsekê dîne. Yani gorî teşxîsê jî tedawiyekê bide. Mixabin îja di vir de tedawiya teşxîs hatine kirin. Ji aliyê Alexander Jaba, İtalya Garzoni gelek konsolosên Kurdistanê, misyonerên li ser axa Kurdistanê ev xebat hatine kirin. Hatin tahlîlkirin û gorî wê siyaset polîtîka hatî meşandin. He, lê belê wextan dibêj teşhîs û tedawî yani ev tedawî Ne ber bi çêbûnê ye, ber bi xerakirinê ye. Yani armanca wan ew e. Yani şû armancê xwe yê xerab pêk bînin, gelê Kurd li ji Îslamê dûr bixin. Ji ber wê yekê ê nêzîkî xwe. Yani ê nêzîkî xwe hevkariyê pêk tînin. Çawa zanin? Zanin ki mesela Kurd her dem hatin talankirin, hatin dagirkirin, ew birîneke ji Kurdan. Li ser vê birîna neteweperestiyê bi hevkariyê xwe dikevin nav têkiliyekê û bi awayî armancê xwe çawa berê pêk danîn îro jî pêk tînin û didome. Bi rastî ji alîkî her çi qas ku tê yanî merov teal tê û xerab jî be îro goteyî dergiyê melumatê û deriyê goteyî yanî ilm û zanîna derheqê wan di îro em disên ji alîkî ku ji wan tê di dîrokê tarîxê di lêkolînek lê kirine. Ev jî belkî ku mero xweş bixwaze binere en azna ev jî kêmasî ev destê mero heye ev jî Pênaseyek rast mere dîn me kan bêjin ku îro li ser axa Kurdistanê ew saziyên malûm, tevgerên malûm, hereketên malûm fêkên hîn ê wê demê ne. Yani her çi qas go em dibên were jî bi yani îro go wana ev xebatê genî li ser erda Kurdistan nekirana belkî îro ev saziyên çepgir û dînsiz û komünîst. Tu dibê îro li vê dikê tuxmê wan tune ba rê nedimeşand. Xwe zaten di baweriya Kurdan de sosyalîzm û komîzm tune, bingehek wan wî tune ye. Ê tu li Alexander Jaban nere li ji ku ye? Ji Rûs e. Ne were ye. Yani ew fikrê sosyalîzm û komîzmê jî çavkaniyê menbawê wir e. He, yani me zanikî yani ê rêxistinên îro li vê herêmê ê nêzîkî sosyalîzm û komîzmê li dijî îslamê dijîn, tevdigerin, fêkiyên ê wê demê ne, ê wê serdemê ne, ê Alexander Jaban e, ê Garzonî ye û îro jî ê Espinoza ye. Mamoste gon vegerin ser mijara Şêx Elî Herîrî. Ji xwe me got malûmat îro destê me de hene zêde pir yanî Alexander Jaba di pirtûkê wî de di lêkolînê wî de di xebatê wî de îro hatine alî dest me. Şêx Elî Herîrî Yani bavê wî kî ye, ji kîja eşîretê vana zêde malûmat ed bim destê me tune ne we. Belê. Yani hûn hez bike berê ez derbas bibim. Ez dixwazim tişkî Kurd xulasa bînim ziman. Yani piştî Alexander Jaba me qala armancê wan ê qilêrî kir. Lazim e gelê me jî li hember vê helwestê hişyar be. Yani baş pê zanibe. Tu carî ne di dîrokê de û ne îro û ne di pêşerojê de. Ne tu xêr ji wan hatiye û ne jî tê. Qet vêya gerek her kes, her bawermend ji xwe bike guhartê guhê xwe û hemfikîr be di vê vê xûniyê de. Sewala we we li ser geçê mexlesên wî. Yani me got pêşî berî wêna her çi qas gotê yani ji dayikbûna wî dema wêna li ku Hatî diniyê vana niqaş ser hene malûmat destê me tune ku bavê wî kî ne ne were yani pirtûk lêkolînê ku we kirin we tiştekî lê hay hat rast hat. Pirtûkên xwe dispêrin çavkaniyan Belê. Di wir de tişkî zelal tune ye. Lê rast nehatim. Li ser malperên înternetê wan xuya dibin. Wê jî mixabin em nikarin. Çavkaniyên wan ji ber ku zêde tune ne zelal in ji ber wêne merov nikare bîne ziman wan. Ji ber wê yekê em nikarin bîne ziman. Tenê yani çixwasî ji cê ji dayikbûna wî dema wî ne zelal be ne diyar be jî em zanin kî Şêx Elî Herî mirovekî mutesewif e, mirovekî bawermend e. Yekî ehlê medreseyê ye, alim e. Mexlesê wî ew çax em bêjin mexlesê wî zêdetir. Yanî mexlesên Şêx Elî Herî. Yanî weke ku em dizanin di edebiyata Kurdî ya klasîk de her helbestan helbestanekî Mexlesek ango gelek mexles bikaraniye. Hineka mexlesek bikaraniye, hineka şekî zêdetir mexles bikaraniye. Yani em mesela mînak bidin Meleyê Cizîrê mexlesên melayî û nîşanî bikaraniye. Feqiyê Têgran em karin mesela feqî, mîksî û mîm û hê bikaraniye. Em mîm û hê mesela di navê Feqiyê Têgran rastî Mela Mihemed e. Mîm û hê ew herfên tîpên erebî di navî derbas dibe. Her wiha Şêx Elî Herî jî di berhemên xwe yên di ber destê me de ne sê heb mexles bi kar aniye. Em karin bêjin ku her helbestekê de mexlesek bi kar aniye. Her helbestekê de mexlesek bi kar aniye. Ev mexlesna çi in? Elî, Elîyo û Şêx Elî. Bi vî awayî sê mexles Şêx Elî Herî bi kar aniye. Yanî em ji ku zanin ew helbestên di ber destê me ye, gihaştî roja me û li ber destê me de ne, ev mexlesê wî di helbestê wî de xuya dibe. Yanî mexlesê wî bi vî awayî em kanin bîn ziman. Elî û Elîyo. Elî, Elîyo û Şêx Elî. Mexlesê wî ne got di helbestê wî de îro kiyane me, Merovana kare bibîne. Weke hûn ji dizanin di edebiyata kurdî ya klasîk de her helbestvanî yanî bêguman teqez mexlesek bi kar aniye. Belê. Ji ber wênayê wî jî merov kare bêjî were. Yani yok kevneşopiyek yanî ha di klasîk edebiyata klasîk de. Mamoste perwerdehiya wî. Belê. Bi rastî di mesela di malperên înternetê wexta mirov lêkolînê dike mes dibê Bavê wî wefat kiriye, di bin hîmaya apê xwe de mezin bûye û perwerdeyî ji bo perwerdehiya xwe çûye Şamê. Kerem bikin bê hûn çi dibêjin kerem bikin. Şêx Elî Herrî û malbata wî li herêma xwe him navdar bû û him jî hêzdar bû. Him bi hêz bû û him jî navdar bû. Çawa me got, me got yanî Şêx Elî Herrî ehlê medreseyê bû. Bavê bi xwe muderrisê medreseyê bû. Ne tenê muderris bû, ji aliyekî din ê şêx bû jî. Yani baviyê bavê Şêx Elî Herrî ehlê tesewufê bû, bavê wî him şêx bû him jî muderrisê medreseyê bû. Ji ber wê yekê em karin vê perwerdeya xwe yekemîn pêşîn Şêx Elî Herrî li cem bavê xwe wergirtiye, li cem bavê xwe sendiye. Yani vê em karin bînin ziman piştî bavê wî wefat dike dikeve bin hîmaya apê xwe û heman demê de ji apê xwe senet jî hîn dibe. He. Û yanî û di wê serdemê de gelek helbestvan heye ku ji bo ilim tahsîl bike her dem berê xwe daye Bexdayê, daye Şamê. Şêx Elî Herrî jî di temenekî biçûk de wek ew helbestvanên Kurd berê xwe daye Şamê û çûyî wir li ilim tahsîl kiriye. Û di nav gel de mirovekî ilimdar, zana tê pejirandin, tê qebûlkirin. Belê. Li Şamê di ilmê medresê stendiye. Belê. Piştre vegeriyayê Cizîra Botan. Werê. Çûye Hewlêrê dîsa. Evana giş bo perwerdehiyê ciyê ku ji xwe kiye cî û mekan. Ne werê. Tabii di wê serdemê binerin mirovên wek Şêx Elî Herrî mutesewif li cihekî nesekiniye. Li gelek cî geriye. Rastî di ku bera du ilim dayî. Kevneşopiya medresa de vêya heye ne werê. Yanî feqe cîk dest pê dike. Li medresekî dest dersa erebî dike. Piştre ji wir diçe medresekî de jî wir diçe medresekî. Yani îro jî ev kevneşopî ji xwe didome. Yani dibe spontane yani nasekine li cihê xwe nasekine rawest yani her dem di nav tevgerekê de ye. Yani medrese medrese digerin ji her medresekê tişkî werdigirin viya wî xwe tije dikin. Yani her xwe tije dikin pê kêfdar dibin. Yani asta kêfxweşiya kêfxweşî zêde dibe. Xebatê wînî gol mesele Cizîra Botan û li Hewlêrê derheqê wê de melumat. Yani bi xwe yani tî weke me qal kir di derbarê wî de yani xebatên her fire û nivîskî berfire û nivîskî ji aliyê Alexander Jaba hatiye tomar kirin. Ji xeynî wî ew agahî bi tevahî devkî ne, ne bi nivîskî ne. Di wan agahiyê nivîskî jî de gelek cî geriyayî, li Şamê, li Bexdayê, li gelek cî geriyayî, li perwerde bûye û mirovekî alim e, li medresan cî girtiye. Em vêyan pê zanin ew agahî li ber destê me vê gavê heye. Mamoste û kê bikin em gotinê bidin Xalê Beheştî. Xalê Beheştî jî godar bikin. Piştre em ê bidomîn inşallah. Xalê Beheştî îro. Ax lime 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 deva kuladay Le canê meheliya bira lime deva derdaday Dernayê ev hal bira li me di xewê şeva day Le ummet yetîme bira li me ma dibe jaday. Cenaze sîrim dengim dernayê Cenaz Hüseynim kerbu belayê Bê xwedî mame li vê dinyayê Zilma Yezîda ji dilêm dernayê. Ax li me li me li me li me li me li me îro dibare bomba li ser me Li me bira sika tev xwîne birîn hê germe Lime lime bira Iraq talan bo bira no şerme. Li me li me bira îro heyfa bedrê ye dihelîne ji me. Felûce kirin kavlê vala. Dayik de nale zarok bê male Warê ewliya Bexdadê nale Namus û can çox Ma çi hale. Ax li me li me li me li me li me li me îro di xurey da em bê cil kirin. Li me bira wek barê dara em îstêv kirin. Li me li me bira gelek ezîz û mêrxas ji me hinda kirin. Li me li me bira goşî gosinî em perçe kirin. Ya Reb tu dibînî xedarê wehşî Her derê dinyayê bû zilm û reşî. Gelek xulam û ceş li pey meşîn Bûye bela û êş evî serxweşî. Belê saet xweş malî ava xweda ji we razî bin. Û kêf bikin em herne navberekê piştî navberek kêm bidin înşallah. Belê temaşevanên ezîz piştî navberek kurt em ê li pêşberî we bin.